Belavkirin. Mesela kêmasiyekî me li sînemaya kurdî de belavkirina fîlma me ye. Erê fîlmên gelek baş li Kurdistanê, li Ewropayê, li Amerîkayê gel yanê fîlmkarên derhunerên kurd de tê çêkirin. Hema yanê naçin cihekî, naçin cihekî mezin. Ev jî kêmasiya me ye, belavkirinê ye. Li îngilîsî dibêjin distribution. Erê festîval hene, em xelata digirin, em gelek tişta dikin. Ama paşê piştî wan sed û xelatan nizam çi fîlma me dimire. Yanî cîkî de naçe. Li malê ya jî ser înternetê ya jî hevalekî me heye nîne. Ema belavkirin tiştekî girîng e. Beriya em destpêkê herî tiştî bikin em bêjin em çawa dikarin vî çîrokî dinyayê belav bikin. Zaten armanca me çi ye? Te çima çîrok çêkir? Tu çima dixwazî vî çîrokî bêjî? Tu dixwazî bira dinya vî çîrokî bibîne, bihêze. Ê tu viya eger dawî de nikarî bikî, armanca te yanî ew hêsta te yî mezin dimire. Ê tu naxwazî li karekî mezin bi dil û can mehan, salan bikî û çend festîvala bigerî, xelata bigirî û fîlm bimire. Na ana em ketine yanî ana axaftina min jî ser înternetê ye. Ev demekî gelek girîng û gelekî cuda ye. Yanî ew gotin nixaşî jî hemî cîhanê deket û navê kirin pandemî korona. Hemî tişt ana ser înternetê belav dibe. Li ser wî gorî em gele bizanibin çiqas hêza û girînga li înternetê û sosyal medyayê heye. Eger em çîrokekî baş çêdikin, em bila bizanibin çawa em viya parvekin, belav bikin li dinyayê. Gelek mesela stûdyoyên mezin hene û hûn ez baş dizanim hûn navê wan jî zanin. Amazon Prime heye, Netflix heye, Hulu heye, HBO heye, yanî heye jî heye, Disney Plus heye, Apple Plus heye. Hemî dinyayê de va van em bêjin kampanî yanî karmendê belavkirina sînemayê li ser înternetê kar dike. Yanî ne wekî berê ye, erê sînemayê heye baştir e, ez jî mesela wekî derhunerekî her tim dixwazim yanî fîlma min ser çawa bêjin cîkî sahneyekî dîkekî mezin bila were pêşkeşkirin. Hema rastiyekî jî mezin heye, em çiqas çîroka xwe li dinyayê belav bikin wisa qas baştir e. Yanî ev dema dema belavkirina parvekirina çîroka ye. Û yanî ne tenê tu bihesibînî bêjî wela min fîlm çêkir belkî hema ez yanî hevala po dibije çi dayne ser YouTubeê ew ne ne wisa gelek yanî wa min navê wa kampanyan da ser înternetê ser cîhanê çîroka parve dikin û tu nizanî çawa çîroka xwe wa parvekî ew tiştekî astengiyekî mezin e. Bo wiya gere tu lêkolîna xwe jî ser belavkirinê jî çêbikî. Çawa ez hevalekî li ser fîlma belav dike çawa bibînim yanî prodûsûr çêkir. Çawa ez dikarim yekî dervayî welat temam min haqas xelat girt fîlma min baş e ema dawî de neçû cîkî neçû ser Amazonê neçû Netflixê gere tu vana jî yanî bifikirî. Yanî çîroka te her tim dijî gava mirov dibîne, dibihîze. Eger çîroka te kes nabîne, kes yanî te qedand li festîvalan şûndatir neçû cîkî ne baş e. Yanî bila çîroka te were çawa bêjin jiyan bike. Wekî min serî de got çawa çîrok nivîs û çêkirin û montajê de diguhire, jiyan dike. Bila çîroka te yê davî jî her tim jiyan bike. Li ser dinyayê, li welatê dinê jî bira were temaşekirin. How to develop your own life events. Yanî Taban Yasîn pirs kiriye gotiye çawa çîroka li hatiye ser xwe yanî ser jiyana xwe. Erê gelek mesela çîroka me yî taybet li tê ser mirova û şexsî em bêjin yanê tiştekî girîng ewî çîrok tênê ser mirova tiştekî girîng e. Mesela tiştek were serê min ez nikarim zêde belkî zimanekî şahî ya jî taybet bêjim. Belkî ew jî kêmasiye çanda me ye, em her tim fedî dikin. Hema çîrokekî te yî şexsî li hatiye ser te heye, tu viya gerek bizanibî ew ne çîrokekî hatiye ser te ye. Ew çîroka çîrokekî hêzayî ye yanî Ew çîroka ne erê wekî karakterekî hatiye serê te ema ew çîroke wekî em bêjin bibe mînakekî bo bo sînemayê û tu gere vî çîrokî hêzayî heye her tim ez zanim hatî serê te ema tu bêjî ev çîroka çawa were ber çava Mesela tu xwe pirs bikî wekî karakterekî tu bêjî ev hatû serê te yanî tu çawa guhirî? Çawa jiyana te hat guhirandin? Li ser wî guhirandinê te çawa destpêk dîsa kir? Te çawa jiyana xwe anî ser mêşa mêş mêşiya? Bo wiya yanî Ne ne ew çîroka ne çîroka te ye. Ew çîroka çîroka cîhanê ye. Tu gere pirs bikî. Armanca min çi ye ji ser çîrokekî şexsî ez dixwazim hatiye ser min ez dixwazim li dinyayê re parve kim. Peçekî xwe hinek yanî tiştekî taybet e, tiştekî em bêjin hêsan e jî xwe li çîroka xwe qut bikî, dûr bixî ema Wekî hunermendekî, wekî derhunerekî, nivîskarekî gere tu viya bikî. Yanî nêrîna xwe paş ve bibî, xwe xwe cuda bikî û bipirsî, pirsan xwe bipirsî. Yanî kekê Serkat min got yanî muzîk yanî tiştê em bêjin em nabînin bila bîne ber çawa, tiştê em hêz nakin bila bîne. Yanî çawa tiştek kêmasîkî nêrînekî de heye, muzîk gere wiya bîne hevdî bigihêjîne. Bo wiya min got yanî muzîk ne tenê bila muzîk bibe. Tiştên kêmasiyên em nabînin bila wana wekî hêzekî bîne. We wekî em bêjin pirekî bîne. Te ser girînga dengê de behs kiriye ema eger tu çavê xwe bigirî û fîlmekî ecibandî ew fîlma ne baş e dêje. Birêz Tarik Deng bo bo min deng gelek girîng e. Deng hêz e. Eger tu dengê fîlmekî ya jî şanoyê tu diçî şanoyê bo çi bibînî. Eger yanî dengê fîlme te tune rehê fîlma te tune. Çiqas em bêjin çawa wekî wêneyî baş e, lîstikvan baş e ema eger ana Tu min nabihîzî qîmeta wî nîne. Ana ez nêrîna xwe te re parve dikim. Eger ez bêjim. Deng bo wiya girîng e yanê belkî bo te ne yekemîn e ne duyemîn e yanê bo min ekê nîne. Çiqas girîngtayê mezir şexsî ye. Ma bo min ez dibêjim sînemaya kurdî de yekî deng wekî hunerekî, wekî nexşekî, ne tenê dengê karakteran û axaftin, dibêjin sound design, ew tiştekî girîng e. Ew hêza wî dinyayê tîne ber çavan. Spas.